Kurdan xeberiyê nîşan Kurdî de. Mêrdîn, Batman, Sêrt, Şirnex, Colemêrg, Wan, Agirî, Îdir, Bedlîs, vêca em li Mûşa Şewtî ne. Bi rastî çima jê re tê gotin Mûşa Şewtî ez jî nizanim. Te werin destpêkê de em ji xelkê Mûşê vê yekê bipirsin. Belê min ji we pirsî min got gelo ev di hemû kilam û stranan de dibêjin Mûşa Şewtî. Lê ev çi ye Mûşa Şewtî? Mesela Mûşa Şewtî çi ye? Ez ê ji Mûşiya bipirsim lê qet bi serê min nakeve ku ev ekîp bikaribe cewabê min bide. Navê te bixêr. Mustafa. Mustafa ez ê tiştek ji te bipirsim. Te dî her kes bê Mûşa Şewtî. Çi ye mesela Mûşa Şewtî? Wala ez jî nizanim Mûşa Şewtî çi ye. Ez jî nizanim. Ez wisa bi hêvî û baweriyekî hatime balê min got dê wisa xeber bide, dê tam cewaba min bide, yek cewabekî da ez nizanim. Te qe meraq nekirî eva çima dibêjin Mûşa Şewtî? Na wala qe meraq nekirime. Ama gotin Mûşa Şewitî em jî gotin Mûşa Şewitî. Ez zanim ku niha hişê te li ser tolman e û kiftan e û. Aynen wisa ne. Ev tolman nakin kifta hez dikin. Kiftê Mûşê hez dikin. Tê nav te jî. Kifte. Ev ha geskî de fûk. Erê aynen wisa ne. Çi dikeve navê? Qîme. Qîme û çi? Rûnê mala, pîvaz, bulxer. Erê. Wextê çax xeber de devê wî jî av dide pê ve. Hindek ma hindek ma bû me. Ez benî tu çawa tu baş înşallah. Rojî Remezanê te jî qebûl ke li hember menzera Mûşê ye te xwe daye li vê derê tu dibê ya Rebî tiq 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 ev deqe û saniye derbas bin ku ez biçime malê xwarin bixwim. Navê te bi xêr? Nîzamedîn. Kekê Nîzamedîn. Yek pirsekî ji te bikim ku tu bizanbî hediyekî mezin ez ê bidime te. Lê ez ê nebêjim ku ew hediye çi ye. Çima dibêjin Mûşe Şewtî? Înan kî kilaman da dibêjin feqet. Çawa dibêjin kilama da? Mûşa Şewtî ser Mûşa Şewtî kilam dibên feqet aslında ew kawî nizam yanî Mûşa Şewtî olarak. Çûme Mûşê Mûşa Şewtî lê asê asê ez ê çûme Mûşa Şewtî. Pekî win nizanin ku. Ez dixwazim ku tu ji min re bêjî. Înan kî em jî nizanin. Ne xêr ji te ne bereket ji te bavê min. Lê ez dibêjim qey tê bizanibî. Ê wele ez jî nizanim. Navê te bi xêr. Bayram. Bayram. Ser gotina te min got înternetê binêrim wela min jî dernexist. Lê min ê temaşe wanê şa. Ez ji wan dipirsim ew jî min dî bi telefona xwe bi mobayla xwe dileyze. Min got gelo çi dike mesela wî çi ye? Deve çima dibên Mûşa Şewtî? Ji Seydayê Mela Google pirsiye lê cewab ji Googlê jî jê re nehatiye ez bin. Pekî tu texmîn nakî çima gotine Mûşa Şewtî? Muhtemelen yani eski zaman wextê berê de olayekî biriye ser wî herhalde gotine yani wisa tahmin dikim. Mala te ava baş e te got yani. Baş e te got. Welhasilê kelam sê heb mûşî. Yek Bayram, dido Nîzamedîn, sisê Mistefa. Me ji her sêya jî pirsî nezanîn ku çima gotine Mûşa Şewtî. Lê ez baş pê bawer im ku Mistefa piştê vê programê dê meraq bike here bipirse, bav û kala bibîne û rûspiya bibîne, dê ji wa bipirse çima ji Mûşê re gotine Mûşa Şewtî. Kek Mistefa, kek Bayram û kek ew hê jî ew hê jî Telefon dest wî da nerat dike. Gelo çima dibêjin Mûşa Şewtî li ser kela Mûşê sêra bajarê Mûşê dikim. Lê min pirsiyarekî ji wan kir, her sêyan jî nezanîn. Lê miheqeq dê ev bibe wesîle. Piştê vê programê ez pê bawer im ku her sê jî dê herin li ser vê yekê lêkolînekî bikin û bersiva pirsa min bibînin. Gelo çima ji Mûşê re dibêjin Mûşa Şewtî? were bajarê Mûşê dê îla were vê pira dîrokî bibîne. Ev pir, pira Muradê ye ku di serdema Selçûkiyan de di sedsala sêzdemîn de hatiye çêkirin. 143 metre wiha dirêjiya wî, 12 metre bilindahiya wê û her wisa 5 metre jî firehiya wê heye. Her çend di sedsala sêzdemîn de jî ev pire hatibe çêkirin jî heta van salên dawî ji ber ava Muradê ku di sal û zemanên borî de rabûbû hilweşiyabû lê di sala 2002 de bi heft sal xebatekî ev der dîsa hate restorekirin. Niha bûye ciyekê rawestgeheke wisa ku ew geştyarên hatin bajarê Mûşê dîtin wek ferzekî nimêj. Têne vê derê hem sêra çemê Muradê dikin û hem jî vê pira dîrokî dibînin, her wisa mobaylê xwe derdixin çik çik selfie û sûretan dikêşin. Ezbenî ev der gundekî Mûşê ye. Li deşta Mûşê gundekî ye. Em di malekî de ne. Hûn ê bêjin yanî temam tu di malekî de çi mesele çi ye? Lê piştî ku ez ê niha meselê ji we re qiset bikim bidime nîşanê we dê hûn bêjin Allah Allah tiştê wiha jî heye. Odekî jûrekî gund e hûn dibînin normal malekî ye û li vê derê kef. Kefekî û tendûrekî wiha di erdê de wek hûn dibînin. Kefekî ye wek kefa sabûnê ye. Kefekî ye lê belê vî kefê bidime alî ev e avekî ye. Avekî cemidî ye. Oha. Ecêb. Lê belê bi qebiqawî ye. Deng tê we ne? Ka guh bidire. Avekî ye. Hindek wiha bêhna germa ve ku dibêjin bêhnekî ku di van avgerman de çêdibe hindek bêhnekî bi wê rengê heye. Avekî ye. Lê taybetiya vê avê heye. Ez bime nîşanê we. Ev av aveke ne ji rêzê ye. Ev av aveke ecêb e. Ji ber ku ev ava cemidî çi tê serî û bime nîşanê we. Ka wê hestê bidey min. Heste ye eva çaxma xwe. Xwe bidime paş. Belê wek we dît ku ev av agir pê ket. Ev 50 sal e berê ku sondaj li vê gundê hatiye dayîn, di bin vê gundê de piştê vê sondajê ev ava cemidî derketiye. Gundî şabûne gotina wela me ji xwe re av dît. Lê ev av bi xwe re vê kefê derxistiye, daîma wiha biqebiqewiye û her wisa wek hûn dibînin ev awha her tim dişewite. Min vemirand. Agirê wî tafiya, agirê wî vemirî, lê belê wek hûn dibînin anha ev kef zêde dibe. Ka wê hesteyê bîne? Yanî ev kefa vê avê ye ku agir pê dikeve. Lê binêrin. Allah! Vay babo! Yanî ku avekî bidine ser beroşekî, avekî bidine ser sîtilekî ku bikele lê avekî nebûye awê. Hene eger ku germ bûye ji xwe min nedikariye destê xwe bixista vê avê. Lê ev av avekî cemidî hema wek ava adetî avekî cemidî ye lê wextê ku dertê ev kef dertê serê û ev kef dişewite. 50 sal e ev tendûr venemiriye û 50 sal e ev tendûr berdewam e û ava wî dişewite. Kerem kin. Yanî wextê ku hûn bixwazin vê agirê ditefînin, vedibirînin, wextê ku hûn dixwazin vê avê ew hat şewitînin. Destê xwe xwe nav agirê. Jixwe em dizanin ku deşta Mûşê, em dizanin ku welatê Serhedê, welatê berf û cemedê ye, seqemê ye, welatekî. Sar û sermayê ye. Zivistanê xwe pê germ dikin her wisa havînê jî sal 12 meh xwarina xwe û vexwarina xwe çaya xwe li ser vê agirê çê dikin. Gökhan ka dane ser? Wek bînin temaşevanên ezîz ev e bû kuçkekî ku ti car agirê wî venamre. Di zivistanê de ji bo germahiyê, her wisa ji bo ava germ, ji bo çêkirina xwarinê, ji bo çêkirina vexwarinê, ji bo çêkirina çay û qehwe her tişt li ser vê tendûrê çêdibe. Bêguman dema ku mirov li erdîgariya Bakur digere, hîn cî hene ku mirov dema wan deran dibîne kelecena mirov bilind dibe û mirov şahnazî bi wan şûnwar û cîhan dike. Lê hindek cî jî hene ku Mirov wan deran dibîne, xemgîn dibe, ax û ax dike. Ev der Pira Ebdurehman Paşaya Varto ye ku li ser çemê Mûradê ye. Di sala 1925 an de Şêx Seîd Efendî û bi tevê hevalên xwe ve piştên şer û pevçûnên ku kirin û mebesta wan derbaskirina çemê Mûradê bû, hatin li vê derê di çardeh Nîsana sala 1925 an de li vê derê hatine girtin. Bêguman dîsa îxanet bû ku Şêx Seîd Efendî û hevalên wî li vê derê teslîmê Tumena Dozdemîn ya serbazî kir. Qaşo hevrêyê wî û her wisa hevlingê wî Bînbaşî Qasim û bi pêşengiya eşîrên Vartoyê, Xormekî û Lolan û Çarekan giliya Şêx Seîd Efendî hatibû kirin û Şêx Seîd Efendî û bi tevê hevalên xwe li vê derê hatine girtin. Hîn ji wan li vê derê hatine îmhakirin û kuştin. Şêx Seîd Efendî û bi tevî hevalên xwe ve ji bajarê Amedê re hatine veguhêstin û di 29 sala 1925 an de ew hevalên xwe li bajarê Amedê hatine darvekirin û heta îro jî kesek nizane ka qebra wan, tirba wan li ku derê. Bakurê Kurdistanê de hindek bajar hene ku hinek gundên wan Navê xwe serdestê wan bajaran kirine. Yanî di warê kultur û folklor û zargotinê de hindek gund derketine pêş û ew gund navê xwe derxistine pêşiya wan bajaran. Îja gundê Orginosê jî gundekî bi wê rengê ye ku Orginos gundekî Mûşê ye ema wiha li ber perê balafirgehê ku dibêjin metarê ye. Bi kultur, sineet, govendgerî, Dengbêjî di van awayan de navê xwe gelek gelekek belav kiriye di Mûşê de her kes gundê Orginosê bi vî awayî nas dike. Aliyekî din jî ku Orginos gundê Huseynê Dengbêj ya jî ku di nav xelkê de Huseynoyê Dengbêj ku dihata gotin ku ew jî ji tradisyona Evdalê Zeynikê hema piştê Şakiro Reso di wê serdemê de jiyabû û kesayetekî wisa bû ku ji Erziromê bigire heta Tikrîtê Kurdan wî nas dikir bi sedan Bandên wî, kilamên wî li hemû welat belav bibû. Ez behsa Huseynê Dengbêj dikim. Bêguman bi qasê Huseynê Dengbêj kurê wî Cahîd. Ew jî navê xwe belav kiriye. Bi rastî jî her kes gelek jê hez dike. Yê ku hatine Mûşê miheqeq serdana wî dikin wek min. Ez jî nehatim Orginosê. Wey ser çavê min baş e tu hê hey. Tu baş î. Baş im canê we sax be. Kekê Cahîd rewşa te çawa ye, halê te? Ser çava re hatine, ser sera re hatine. Wele min we dît kêfa min zaf hate çi. Me cemaeta tev winda kiriye. Me wan cemaetê xweş, wan însanê xweş me wan bîr kiriye. Cemaet nemane Me winda kiriye. E, cemaet nemane. Dengbêjiya me jî xilas bûye. Hûn jî bi ser çavê me re gotin. Tu dibêjî bi hezaran dengbêj derketine dibê dengbêj hene dibê em dengbêjin malên dengbêjan vedibin. Xwedayê Teala emrê wan dirêj ke. Xwedê derdê wan nîşanê dê û bavê wan nede înşellah. Tevî can û dil dibêjî yan na? Walla bê dilê xwe dibê. Niha temaşevan hêja yanî kekê Cahîd. Wek şarogerekî mezin e. Ana her kes dibê wellahî bi ser min de dengvêj tune. Ew wisa texmîn dikin. Ew dibên jinik a vî Qur'ana hayê ku bi dîwarê me ve daleqandiye dengvêj bi ser min de tune. Ew ji hev re wisa dibê. Yanî tu dibêjî li malê medh û senayê xwe didin. E, medh û senayê xwe didin jina xwe re, özellikle ji xanima xwe re, pîrega xwe re. Dibên jinik wellahî bîllahî Evdalê Zeynê jî me re nikaribû kilam bigota. Ê rast e yanî. Na wella rast nîne. Wellahî rast nîne. Pisîk tune be daweta mişka ye. Dibê ez qet ji te hez nakim. Dibê wextê ez te televîzyona de dibînim wisa hinekî ez aciz dibim. Ez televîzyona de çi anim ez ez çi dikim mesela? Qet kêfa min ji te re nayê. Na wallah. Ez çi dikim? Wellahî tu xwarin zaf dixwî diçî yanî min dîtiye însanekî çiqas xwarinê hez ke sê car rojê nan dixwe tu 26 car nan dixwî. He wallah. Tu rastê biryanê werî dixwî, tu rastê tolmê mûşê werî dixwî, tu rastê kifta werî dixwî. Tu bi wî xwarinê hayê gumanê Ezrahîl ji te tine tu rojek xwe telef dikî. Tu wextê çûyî Tatwanê ew evê şîşman aşçiyê şîşmanê qatekî cilê spî mîna kefenê miriya lê. Te jî re got ez benî hûn evî biryana hanê maşallah çiqa xweş e çiqa bi lezet e çiqa bi tehm e. Cabarîkî jî bide. Got em evê biryana hanê dixine tendûrê. Tu ser serî dixî tendûrê ya di bin de dixî tendûrê? Ez benî. Ê wila ev yan tavêne tendûrê bi kêfa xwe dipije. Ka tu parî jî bide parî jî bide ya Rabbî çiqa xweş e. Gelê te ma weşevanê hêjayî. Ev biryana hayê Tatwanê di dinyayê de ce parî jî bide ce parî. Min fehm kir ji ber wî awê te xwe ji me aciz kiriye. Tet ji bo wî ji bo wî mesele ya ji bo mesela biryanê ya. Min digot çi te got? Ce parî jî bide ce parî jî bide te nîvê biryana mêrkê xilas kir. Wellahî tu yê xwe bi biryan miryanê xwe telef kî hay gumana Ezraîl ji te tine. Temaşevanekî ezîz. Yanî ev civata ku hûn dibînin her tim wiha ye. Ne ku wiha carekê û henekekî laqirdiyekê ew kesê ku were civata wî heta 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 rabûnê jî dê bikene dema ku çû jî dê bikene lê bi qasî dîwana wî cemaeta wî henek û laqirdiyê wî kilamê wî jî xweş e. Îsal bû çend sal e welatê mala min xirab kiriye. Ma te dil û navê me helandiye qey bê tu nizanê. Way li min la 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 Way li min la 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 Way tu nemrî. Lawka min bi qurbana îsal bû çend sal e wele te mala min xirab kiriye te dil û navê me helandiye Wey bêbexto la qey bê tu nizanê xayino lo Lawka min bi qurbana îsal bû çend sal e wele te mala min xirab kiriye dil û navê min helandiye Wey bêbextan law qey bê tu nizanê mesela lo lo.